Tevgereke bazirganiye çalak din avvera rêveberiya Xoseriya bi ser Partiya Yekitiya Demokratik PYD ve u herê membera va Suriyede bi rêve diçe û nîşan li ser li hevkirinake Rûsî Amerîkî derbarê şerê kontrolkirina Raqqayê de heye li gorî ku akademîsyaneke Kurd dibêje. Her uha li gorî zaneyariyan nîşan hene li ser li hevkirinekê di navbera rejîma Sûriyê û Partiya Yekitiya Demokratîk PYD de derbarê rewşa Rojavayê Kurdistanê bi giştî û şerê kontrolkirina Raqqayê bi taybetî ye. Ji aliyê xwe ve akademîsyen û doktor Ferîd Sedûn ragihandi ku tevgereke bazirganiyê çalak di navbera rêveberiya Xoser û berava Sûriyê de bi rêve diçe û petrola rimêlanê bi hezaran kemyonan ber bi Tartûs û Humsê ve tê veguhestin. Di heman demê de Ferîd Sedûn di gotarekê de diyar kir ku tê texmîn kirin li hevkirineke Rûsî Amerîkî jî li ser şerê Raqqayê pêk hatiye. Ku ji bendên wê ewin rejîma Sûriyê pênasînê bi rêveberiya xwe ser bike li hember ku artêşa rejîmê li gel yepegê beşdarî şerê kontrolkirina Raqqayê bibe û tevî vê yekê hîn ti agahiyên tekez li ser van li hevkirinan tune ne lê hin jêderê nêzî fermandariya yekîneyên parastina gel yepegê ragihandin ku ew nikarin hejmara pêwîst ji şervanan bo şerê Raqqa ku ew bi pêwîstiya 35,000 ne peyda bikin û taniha yepegê bi tenê 15,000 şervan bo Raqqayê amade kiriye. Hevdem li gorî hin çavdêran eger rastiya van agahiyan were tekez kirin dê şerê kontrolkirina Raqqa bi piştevaniyeke Amerîkî Rûsî û beşdariya yepegê û rejîmê dest pê bike lê pirsa girîng dimîne gelo Amerîka amade ye piştgiriya şerekî bi beşdariya rejîma Esed bike.